Qamişlo yek ji bajarên herî girîng ê Rojavayê Kurdistanê li ser çemê Ceqceq li ser sînorê bajarên Sêbîna Bakurê Kurdistanê ye. Îro ew navendeke aborî û çandî ya girîng a li herêma Rojavayê Kurdistanê ye. Jina bi navê Şaha Hesarî ku ev zêdeyî 60 sal in li bajarê Qamişlo dibêje Şam şekir e lê welat jê şêrîntir e. Ew ê tu dever ne wekî Qamişlo xweş be. Her wiha Bêrîvan Umer jî got ew dixwazin di Di sedsaliya bajarê Qamişlo de şahiyeke ji bo vê rojê were lidarxistin. Em heta nihaka jî li Qamişlo berdewam bikin û em ê heta mirinê jî li Qamişlo bin berdewam bikin. Em ji dervî Qamişlo dernakevin. Gelek însan derketin çûn bajara, çûn dewleta. Cihê xwe girtin li dewleta yanî gelek insana ji me re got jî got çima hûn dernakevin ême me qîma xwe bi welatê xwe anî û me qîma xwe bi bajarê xwe anî û me qîma xwe bi jiyana xwe anî ji bo wilo em derneketin dewletê xelkê dibê şam şekir e lê weten jê şêrîntir e. Yanî bi şikil am kurd tê hene, ermenî tê hene. Mesîhî tê hene, Ereb tê hene, li bin Êzîdiya tê hene, yanî Qamişlo eşkal û elwan tê heye. Û em çilo bi hev re jî dieyişin em wek bira. Yanî wek bira em bi hev re dieyişin. Em nabêjin ev filan nû e, ev filan nû e, filan kes e, filan kes e, em wilo nabêjin. Yanî meselê çi cins bi, Meselê cîrantî, em bi hev re dieyişin û em qîmetê hevdu. Bajarekî biçûk bû. Hawîrdora wê giş bexçe bûn. Giş wilo erdê vala bûn. Bi vî rengî yanî bajarekî Qamişlo bû, jêr digo ev hinka digo bajar, hinka digo gund. Dişibiya tebîeta gunda. Û hîn wek bajar ava nebûbû, bes hinka jî digot bajarê Qamişlo. Wilo nav pê dixistin, bajarê Qamişlo. Wekî Şaredariya Bajarê Qamişlo em dixwazin vê rojê wekî rojekê bi hev re em yanî bikaribin bêjin yan xuya bikin dîroka vî bajarî. Xuya bikin bi sedê sedsalî bajar diqede bi hev re em pîroz bikin vê sedsaliyê. Ew qasî kes bi hev re jiyan kirin di vir di biçûk ji bajarekî biçûk ji wekî gundekî sê çar mal tê de îro bûye hezar sedhezarê malbata tê de û tê de dîsa bi hev re jiyan dikin dîsa her kes hewl dide bajarê xwe xweş bike. Amadekariyê me jî me wekî filmekî çêkiriye ser dîroka bajar. Ev film tê de yanî him mezinên got Qamişlo di navên naskirî cihên naskirî bi destpêka bajar çêbûye heye. Me xwest em li ser van hinekî terkî me duê rojê di pîrozbahiyekê çêbikin. Di wê pîrozbahiyê de dîsa jî yek jî film em pêşkêş bikin. Ya di jî bi hev re wekî pîrozbahiyekê ev miletên Qamişlo kesên nasî di Qamişlo de ji bo.